Abdullah Aslan doğru haber. Hûn ji malbatê çi dixwazin? Malbat kevirê bingehînê civakê ye. Yê ku civakê bi hev re bihêle malbatê. Yekane girêdana ku wê dostanî, biratî û yekîtiyê pêk bîne û bi hev re girê bide muhaqaq malbat e. Civak ji malbatê neşûname yanî mezin dibe û pêş ve diçe. Malbata saxlem bingeha civakeke saxlam e. Dema ku malbat baş dibe, civak jî baştir dibe. Dema malbat saxlam be, rewşa civakê jî saxlam e. Sala 2025 wek sala malbatê hat îlan kirin. Armanco hedefa vê yekê parastina Nestlê bû. Bi vê yekê tê xwestin ku pêşî li pirbûna civakê bêgirtin, yani nüfusa Tirkiyeyê zêde be. Ev hedef û armanc hatin qebûlkirin da ku têkiliyên di navbera civakê de xurt bibin. Bêşîk û bêguman her kesê xwedî esalet ji vê yekê kêfxweş bû. Her kesê ku ji milletê xwe, ji welatê xwe, ji dînê xwe, ji civaka xwe hez dike, ji vê qerarê kêfxweş bû. Dihate hêvîkirin ji bo xurtkirina malbatê û pêşîgirtina lê têkiliyên xirabûyî gavên avêtin. Dihat fikirîn ku wê li her derê ji bo malbat vê parastin mertal bê çêkirin. Hêvî hebû ku hemû wezaretên Tirkiyeyê di parastina malbatê de cî bigirin. Dihat hesabkirin li dijî tiryak, bêexlaqî û xapandina di nav malbat û civakê de ku weka dînamîtan di temela malbatê de cî girtiye wê têkoşîneka pir alî bêdayîn. Dihat hesabkirin êdîyekerên televîzyonan ji bo parastina malbatê cî bigirin û bernameyên xeberan jî li gorî rihê malbatê vê amadekirin. Herwa dihat hêvîkirin ku êdî cilûber wê bi awayekî û pêşî li bê şerm, bê edebî û bê exlaqiyê û tacîzê bigire. Dihat fikirîn ku di sala malbatê de kesekî ji namûsê mîsxalê zerer nasîb girtiye, wê razî nebe ku kevçiya wî jina wî bi qiyafetê navnivînan li derve di nava civakê de negere. Hêviyeke nav civakê ku wê jî bê exleqtî, bê namûstî, arsistî, bê edebiyê re êdî bêbes e. Dîsa dihat fikirîn ku malên nû tên çêkirin, civîn, ziyaret di çerçoveya mahremiyetê de be, li gor qeyd û bendên mahremiyetê bin. Dihat hesibandin ku festîvalên bi navenda çand û kulturê li gor muqeddesat û hêjayên me bê li darxistin, ta ku malbatê me jî bi dilrehetî tevlî van festîvalan bibanan. Lê lakîn ancak mixabîn û malesef. Vê salê de gelek tişt li gor malbatê şaş û tewş diçe. Em şaş û metal man ji ber vê yekê. Gelo bi rastî îsal sala malbatê ye. Yan jî bu îsala ku bela û musîbet bê ser malbatê ye. Ez li ser navê xwe li vê resmê dinerim û mêze dikim û vê pirsê dikim. Gelo hûn ji malbatê çi dixwazin? Dîsa jî ez vê nirxandinê ji xwînerên xwîn hêja re dihêlim ku ew vê nirxandinê bikin.